Bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên me. Temaşevanên bernameya me mijarê ku vê hefteyê em bigirin dest di derbarî belavbûna madeyên hişbir di nava ciwan û civakê de ye. Temaşevanên me di van demên dawiyê de di nava civak û ciwanan de belavbûna madeyên hişbir ketiye rojevê de. Gelo temaşevanên me kî vê yekê dike, kî vê madeyê derbasî devera me dike, ermancên wan ji vê yekê çi ne, temaşevanê me çima bi taybet ciwanan digirin dest. Lewma jî temaşevanê me em ê vî mijarî di nava civakê de, di nava rewşenbîran de him jî bijîşkekî derûnî him jî saziya ku mukafeha vî karî dike li hember vê yekê sekine em ê wê bibînin. Xetereya wê çi ye, bandora wê çi ye, riyên çareserî û li hember sekinandina wê jî gelo wê çi be temaşevanê me em ê di xeleka îro de nas bikin. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merhaba ji te re. Ser çavê me lew selin. Çawa ya tê delal? Wey tu saxbê rebî ser çavan. Em ê karibin te nas bikin? Navê me Îsam Brahîm ez ji bajarokê Girbawî me. Ez jî hatime Qamişlo bi karekî. Baş e. Yanî tu ji Girbawî vê sibehê rabûyî te berê xwe dayî bajarê Qamişlo. Rast e. Baş e. Bi taybet yên gundan karê xwe serê sibeha diqedînin, berê xwe didin bajêr, berî germê vedigerin. Rast e. Baş e. Birêz Îsam em gelkî ji wextê te nabin. Mijarê me di derbarî belavbûna madeyên hişbir, bikaranîna madeyên hişbir di nava ciwan û gêncan de. Di vê dema dawiyê de belkî li devera me û tevahî Sûriyeyê pir bûye ev yekaya. Ev yekaya tu vî mijarî çawa dibînî, tu çawa dixwînî vê yekê? Destpêkê de ez we spas dikim ser vê derfetê. Bi rastî jî mijarekî pir girîng e. Ji ber di vê dawiyê de pir ev madeyên hişbirê belav bûne û evana jî kesên bi dû de ne. Ew kesê han jî ekîd girêdayên cîhetkî dijminaya vê şoreşa han dikin. Ji ber wekî em dizanin pêş pêşengê vê şoreşê ciwan û jin in. Heta ku karibin ji ber belkî di pir qadê eskerî û siyasî di bin ketin êdî karin dest davêjin hundirê civakê. Hundirê civakê jî kê Kê ber bi çav digirin? Ciwana. Bêhtir di nav ciwana di vêna bi kar tînin ji bo ku derbekî li şoreşê xînin. Ev aya jî kê pir xeteriya wêna heye. Ji bo wêna ez dibê qey gerekî em pir hişyar bin ji bo vî karê ku tê kirin. Ev aya jî kê beşekî ji şerê taybet e. Em hemî di vêna dizanin yanî. Lê ema belkî pir kes Di vî karî de weritî bin yan jî meselê zirûf ne derbas dibin lê ema nayê wê watê ku herin vî karî bikin. Ev karekî sixte yê karekî civakê lawaz dike yanî. Bandora wê li ser ciwana çi ye? Ev kesê ku idman bûne yan jî ku vî karî dikin yan jî ku meselen madeyên hişbir bi kar tînin bandora yê li ser wî ciwanî çi ye? Ew ciwan dibe însanekî çawa? Çawa dikare ji vê riyê vegere? Bê guman e ciwanê ku têkeve bin pandora vî karî de û va Bikaranîna van madeyên hişbirê wê rewşekî xerab di nav civakê de bilîzê. Lê çawa yê yanî wekî bê wê em xortaniya xwe wek kesayeta xwe tê di winda dikê. Ji bilî wilo jî kê wê ew xortaya wê tiştên dijî pêr bên holê yanî. Dema ke mesela em ê bêjin temenê kirîna wê na pêr tune bê wê çi karî bike wê diziyê bike wê neşterçiyê bike wê tiştê tedî xerab bike. Ji bo ku karibê bi ser wê nav bê. Ez dibê qey wê pandorekî pir xerab li civakê dike yenî. Di vir de kî dikare bi wî ciwanî re bibe alîkar? Mirov dewra malbatê çi ye? Çareseriya vê pirsgirêkê li gor te çi ye birêz Îsa? A herî dirist em li çareseriyê gerek em bigerin wekî civakê yenî. Yanî anaka her malbatek êm ez wek kesayeta me ez bêjim banga min ji bo malbatê ê ku xortê wa keçê wana di va di va mesela de weritîne gerekî ji wilo zanatir bin vekirîtir bin têkevin ferqa xeteriya wê nade. Ji bo wê na jî kê gerekî hişyarî li cem wana hebe wek bê çavdêriya zarokê xwe bikin wana di hundirê malê de di malbatê de çandekê bidin avakirin ku ev tiştekî pir xerab e, karibin wana ji van mesela biparêzin. Wekî dî jî çavdêrî ji bo giştî meselê asayîşê, meselê cîhatê wek bi erebî dibêjin muxtes gerek em wana jî hişyar bikin ku em karibin bi hev re alîkar bin, ge em karibin tiştekî li pêş xin, em rê li pêşiya vî karê xerab bigirin yanî. Belkî mijarekî ku meselen eleqedarî civakê gişî ye. Îro ro ew kesê ku bi kar tîne û di nava civakê digere te got be ku meselen tiştên ne baş bike, destdirêjahiya bike. Ji bo wilo ji civakê gişî tê xwestin ku em bi alîkar bin li hemberî vê yekê bisekinin. Bêguman, bêguman civat giştik berpirsiyar e. Ji ber êgo vî karî dike zarokê vê civakê ne yenî. Zarokê vê civakê ne, hêviya vî gelî ne, hêviya vê şoreşê ne. Ge em vana ji dest xwe berdin, femanat û em ê pir wek bê astengiya bikişînin, em ê têkevin zordarîkê herî xerab di. A di dua wê wek bê daxwazê dijminê pêk bênî yenî. Yanî kesê vê tiştî jî dikin dijminê vê civakê ne. Taybet e vaya tiştekî wek bê yanî ew qesî tehlîl jê re nabe yanî. Mesele ana dijmin dixwaze bi heme renga êrîşî civakê bike, civakê bimke. Ji ber em wekî dizanin di şoreşa de, di avakirina civaka de civak a herî wek bê sereke yê ku golsendingê xwe bisekinê. Û civak bi çi tê xuyanîkirin? Bi ciwana û bi jinê keçê xwe tê xuyanîkirin. Rast e vaya. Saeta te xweş birêz Îsam. Spas dikim. Gelek spas. Spas. Merheba ji te re. Serçavê me. Çawa yê? Ji razî be. Spas. Em karin te nas bikin? Navê min Rêzan Bedran ji bajarê Qamişlê ji Lêliyê me. Baş e. Birêz Rêzan mijarê me di derbarî belavbûn yan jî bikaranîna madeyên hişbir di nava ciwanan de. Kî vî karî dike? Bandora madeyên hişbir an ku muxedîrat ji bo ku her kes nas bike madeyên hişbir çi ye? Bandora wê li ser ciwanan çi ye û kî vî karî dike birêz? Rast e, bandora wêna li ser civaka wek dibêje ino çi meşakilê wê çêdibe. Ma dijmin ew ji xwe hedefa wî jê ev e ku gi wek dibêje nav vê civakê ji hev bela bike. Ev ev dijminê esasî wek dibêje vî tiştî vî karî dike ji bo xatirê ku gi meşakil çêbibe, kuştin çêbibe, dizî çêbibe, destdirêjayî çêbibe. Bandora yê li ser milet ev aya xitûrat gelkî zehmet e. Lazim e ev aya bê ser destkirin meselen yanî wek em bêjin esayîş, mukafehetil muxederat qedayê li ser vî tiştî bike. Bandora wê îro em ê bêjin miletê me îro tewîye jêr divê. Xortê ciwanê me tewîye ji war divê. Yanî em ê bêjin ev aya gelkî xitûret e. Yanî berî ana kuştin li ser vî tiştî han çêkirin ji ber ku ne li ser we'ya xwe bûn ne li ser hişê xwe bûn kuştin çêdibe. Pîstî çêdibe, destdirêjkirin ser çêdibe ser vî karî. Lazim e ev tiştaya bê ser wek bêje qeda li ser bibe. Ew kesê ku bi kar tîne digê hedê heta ku xwe bikujî jî ye. Rast e eva ya. Îro em ê bêjin çi xortê di nava malê de wextê îro em binerin meşrûbatê vedixwe yan elimî heşîşê yan elimî hebika wê destdirêjiyê bike heya ku vî tiştê xwe bi cî bîne, milana xwe bi cî bîne. Ya jî Bi zanebûn di nava ciwana û civakê de tê kirin rêzan. Eva ya tişkî ekîd e, ev tiştê ku ana dibe giş bi zanebûn e, bi tektîk e. Vî tiştî vê madeyî dixin nav milet de ji bo xatirê ku gi civak ji hev bikeve, şoreş ji hev bikeve, meşakil pirtir bibe, dijminayetî di nav hevdû keve. Esbabê giş ev e, eleqeta yê pê heye. Em çawa karin bi hev re li hember vê yekê bisekinin rêzan? Ê bi Xwedê em bi hev re min e ev wek tê wek dibê tê naskirin. Lazim e ke milet jî waî be ji zarokê xwe, çi ji biçûk çi mezin îro. Dora malbatê girîng e. Dora malbatê gelkî heye. Dora malbatê îro va ez wek ana wek dibê muwatin kî gava îro layê min emrî 15 16 salî tê malê ez nizanim pêş ku hat li ku bû heya nîvê şeva meselen sehran bi hevalê xwe re lazim ez bêhinde vî kim lazim ez waî bim ev lawik sahî ye meşa wî herekatî wî ne evaya ev bandora ne li ser lazim e civak heme Vî tiştî bi kar bîne û zanibe hayê wan zarokê wan hebe. Lano gogê dewra malê esas e. Gi dewra malê tune be ev wek dibêje ev zarok wê ji hev bikeve. Wê bielime diziyê, wê bielime heşîşê, wê bielime hebika. Sibê heya êvarî li hedîqan e, sibê heya êvarî li sûkan e, li xortar digerin. Te nizanibe îro layê te çi dike, ji ku hat, çi vexwariye, meşa wî çilo ye, divê hayê te çilo hebe. Gelek kesî tên wertandin. Belkî bêhemdî carekê bi kar anî di do û ca ew însanaya dieliqe. Yanî meselen diwerite. Ew însanê ku bi kar tînin. Banga te ji bo wî ciwanî çi ye ku meselen ji xeta xwe vegere, ji wê yekê vegere yan jî ciyek hebe berê xwe bidê. Meselen mirov çawa karibe wî însanê bi kar tîne mirov bibe alîkar. Mamoste îro wextê gava tu îro ciwankî tu waî bike li ser xeletakê li ser tişkî lazim e ana me got mal mal medrese ye îro bira bav dê lazim e bêj îro te nerî her cara ku layê te tê ne ser hişê xwe yê divê tu wîna biwaîne divê tu wîna wek tu bêje têkeve karkî mezbût de hevalin paqij ji bo xatirê hayê te ji vî tiştî hebe a muhim merakizê te hîlê hebin ciwan ji vî tiştî re hebe Te dî îro telahizan cîrankî te, hevalkî te dineri go yewmiyen vî karî dike û destdirêjiya dike yan heba vedixwe yan heşîşê vedixwe. Lazim e tu li ser tu bêr bibe alîkar ewelen û a di dwa te nîrî carik di do sê tu zanin pê ne mezbût e tu li ser wîna bide girtin. Çima la nû te ji mesleha wî nare vî tiştî vî karî bike. Ji ber go te ev kar te pê nekir û te wîna neda girtin wê xeyrî xwe jî bi xwe re xerab bike. Wê hevalên din bi xwe re xerab bike. Mumkin e meşakil ji du wîna bixuliqe. Lazim e wek mesehkê îro vî bajarê me dihebe. Îro wextê em dinerin muxederat û heşîş tê wezeandin û xelkê me, xortê me, ciwanê me îro di va exta a de ne. Meselen ana em geleka nas dikin wê li ser hebika, li ser heşîşê wê bên girtin deh ro, 15 ro tedî ew însan hat berdan. Esbabê wê çî tê berdan? Lazim e mesehek hebe, lazim e wek dibêje destek li ser va ciwana hebe bê serkirin ku vî karî nema pêk bînin. Wextê îro her deh 15 roja ev însan têkev hepsa û bê berdan. Wê dîs bi vî karê xwe re bin. Yan mesehik yan hepsik di heqê wan bê birrîn lew bi sê meh û bi çar meh û pênc meh ji bo xatirê ji wê çika xwe paqij bibin, ji wê idmana xwe paqij bibin, ji bo xatirê ku tedêl xeyrî xwe jî neke, xelk zanibin ku ino îro karkî eskerî heye di heqê wan tê birrîn lew bi sala bi mefrûd wilo bibe. Saet xweş Rêzan. Spas ji bo te. Spasiya qenata we dikim. Spas ser çavan. Qewet bij te re. Tu çawa yê? Sağ be rehmetê xwe. Sağ be spas. Tu karê paqijiyê dike. Erê wala. Baş. Ew jî yek ji karê girîng e gerek mirov her sibe rabe dora dikana xwe, mala xwe, şer'a xwe paqij bike. Belê wala rast e yanî ma tu bike neke ku mero dora xwe paqij neke wek cê na na bêhna mero dernakeve yanî. Baş. Kam te nas bikin? Navê min Teysîr e. Baş. Ji bajarê Qamişlo me. Baş. Teysîr çi karî dike? Çawa yî? Kar çawa derbas dike? Dikana me heye. Ez li ber dikana xwe kar dikim. Sibaha têm dikanê. Wekî din ti kar malê din tu nake? Na na ez bes ew. Baş e. Teysîr mijarê me belavbûna madeyên hişbir yanî muxadîrat di nava civakê de. Tu vê yekê çawa dibîne? Xwedê evana yanî tişkî gelekî xerab e di nava civaka me de, di nav zarokê me, malbatê me de. Yanî heya ji mero bê mero rê lê bigire û mero nehêle bê lîno nava insan xera dike. Wî xera dike nahêle ku heyata xwe heyata kê yanî tebî Normal jiyan bike. Baş e Teysîr kî vî karî dike ku muxederata derbasî deverê me dike û di nava ciwan û keçê me ciwan dibelav dike? Bi rastî yanî were ji berî fetrakê par bû di di ragihandinê televîzyonê de xistin. Qala 80 memelê ê muxederata û heba di Sûrî de di Sûrî de hene. Ê ku vana derbas dikirin yanî ma dijminê me xuyan in. Ev dihêlin ku dibînin ku em ro bi ro em pişta hev dû digirin û em xwe îdare dikin û em xwe dimeşînin umûrê xwe dê sirînin. Dê bi bisekina em ê nava wan xerab bikin. Em nikarin bi şer û zoriya wan bibin, em ê bi van tiştan nêxin nava wan. Çima bi taybet ciwana hedef digirin? Ê ne ciwan yanî hîn mêjiyê wan a xibreta wan dinyayê tune yê. Dibînin mesela xibreta wan kêm e dibe bisekina em xwe li wan digirin. Ev yek mesela piçikî bi emir mezin ya yê piçikî jî zanin wa eyni fêm dikin. Û ciwan ji hev ket wê civak ji hev bikeve. Hewlo yê rast e. Baş e. Mero çawa karibe li hember vê bisekine? Malbat, saziyên ku mukafeha vî karî dikin, mero çawa dikare bi hev re li hemberî vê yekê bisekine birêz Teysîr? Yanî ev vana gerek ji destpêkê ji malbatan bilişe. Malbat yanî yekî ku bibîne birê wî, layê apê wî, merivê wî na, cîranê wî na dibîne ku ne tebîî ye û hereka wî çûna ya bê şîretekê lê bike, bi dû keve bi ser yanî heya jê bê bi ser bisekine nikaribe ew ilmî asayîşê bike bêje bê va tişkî wilo heye dê ji xeyrî vê na mesela belkî hevalê me jî dikaribe pê yanî vê jî çareser bikin divê ew misteşfe ava bibin. Yanî misteşfe ava bibin ji bo ku karib rê li vê alî bigir ev Baş e. Te got dijminê me pir in. Mana tu derva ku dema ku vî karî dikin di nava civaka me belav dikin ev jî cûreyeke ji cûreyên şer e birêz Teysîr. Erê rast e ev cûreyekî gelekî zehmet e jî. Yanî gelekî gelekî zehmet. Şerê taybet e. Şerê taybet e. Yanî dibîne mesela birê min e Birakî min e ez bibînim mesela bi nişkê di gowayê wilo min jî xerbitî ez pêr dişexilim xwe dêhno mêhro dikî ya Rebî ya îlahî goro bi ejêr bê ka çima wilo yanî tiştekî gelkî zehmet e. Spas ji bo te Teysîr. Gelek spas. Serê min ser çavê min. Merhaba ji te re. Ya merheba ya ehlen wesehlen ez gelekî kêf bi kêfxweş im ku bi hatina we ya ehlen wesehlen. Spas. Ka em serî di te nas bikin birêz. Ez Fuad Eniz im, rewşenbîr im û ez berê jî şanoker bûm teqrîben dor 40 salî ez şanoker şixulîm û ez anaka di hedî ez di Baxçê xwendinê de me bê çilo karê min î malê û çanda min î malê û çanda min a jiyana min ez nefsa wê jiyanê li mala xwe û li vê dekê jî dikim. Di nava xwezayê û dara de. Nava xwezayê û dara û xwendin û Baş. Birêz mijarê me me dixwest em dewra rewşenbîran rewşenbîrekî jî bibînin em rastî te hatin. Belavbûna madeyên hişbir di nava civakê de. Yanî Kî vî karî dike, kî derbasî deverê me dike, çima bi taybet ciwanan hedef digirin, bandora wê li ser ciwan û civakê çi ye? Anaka mesela ev dibêjin bîma mana eno muxedîrat çilo derbas dibin vê mentiqê çilo ev xwe ev xort diridin. Ewelen esbabê wê reîs hene eno esbabê eno wed'ê me yî siyasî ne musteqir e. Em di wed'ekî em di herbê de ne. Gina yanî herba nefsî yek û herba siyasî di do. Ev tiştê han gelekî gelekî tesîra xwe li mezina jî dike û li xorta ew li xorta jî dikin. Esbab berî ev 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 tesîra va tişta hebe ji va tişta alem baz jî dide. Ne eno va tişta bi kar tîne. Ehed esbabê vê ev tiştê ke tu qal dikî ehed esbabê wê na eno ewelen Dewra bav û dê. Dewra bav û dê zeîf e bi zarokê wan re. Yanî hayê wan zarokê wan re tune. Her yek bi şixulê xwe daketiye û her yek bi nav civakê de ye. Dewra wî na nizan ew jî nizan bê dewra wî na çi ye. Yanî winda ye. Felîzalîke wê ê dora wî jî winda be. Teb'an ez vê vî tiştê hanê dibêjim ne giş bes ez nisba mezin dor 75 Sedî xortê me windayî ne. Tesewir inu teknolojiya di nav destê xortê me de yî û xortê me ummî ne. Tu ana yekî xort tu bîne, yekî ciwan bîne, tu bê Şekspîr kî yê, tu bê Eflaton kî yê, ana jî werê modelek ji pantalona yê ya no'ek ji xwarinê yê. Çima? Ku teknolojiya di nav destê wî de yê. Ev kî esbabê wê naçine? Dûrbûna rewşenbîra û dewrbûna rewşenbîra ji va xortar in. Rewşenbîrê me îro hene. Êg helbestê datîne û êg dîrokê datîne û hemû jî. Bes çi? Dûrî civakê ne. Dûrî civakê xwe dielimînin. Yanî wê bên hedîqa, wê bên wê bên Bexçê xwendinê wê herin erhererekê û nefsa va nefsa va kesa dirin wê de yanî xwe dielimînin. Ez ca gelek car dibin ya ya şebab herin nêzîkî civakê bibin. Herin medresa, herin camîa, herin mel'eba, herin. Li nav civakê bigerin, herin cihê ciwana. Divê ev tiştê gilcem we heye, ev zexîra gilcem we heye, hûn bidin ciwana. Hûn ne, min jî heft tiştê ku dibêje ez jî zanim û hevalê te jî zane. Û mişkila mezin jî eno karîsa mezin û heta bi rewşenbîra hevdu qebûl nakin. Tu dibînî li pêş hevdu şabaşî. Şabaşê dikin. Oo ya filan ya selam ev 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 çika te çi xweş ev çika te. Lê gil hevdu rûdinên. Û di vir de ê tedel wa tê ciwan in, ê ku tên paşê guh kirin. Yanî rewşenbîrî çima heya rewşenbîr kir? Ji xwe bingeha civata gi pêş dikeve rewşenbîriyê, çandê. Ge ev tiştê hanê di nav xortê me tune be, wê xortê me va tişta bikin. Gerek ê ku civakê û ciwana hişyar bike û waî bike, tu dibêjî gerek rewşenbîr bin. Rewşenbîrê, yanî rewşenbîr û dê û bav medresa ewil mal e dema me zêde tune ye. Kerem kir. Kesê ku vî karî dike madeyên hişbir yan jî muxedîrata derbasî deverê dikin çima bi taybet ciwana hedef digirin? Ji ber ciwan wedekî wayê xas heyî bûa. Ewelen valabûn. Ewelen valabûn. Taniyên û ciwan çanda wî tune. Ji wan çanda wî na hebe û xwendina wî na hebe û ev wextê xwe zanibe bê çi dike û çi jêr lazim e vî tiştê hanê nake. Û aneka em di ezemakê de ne em ê bêjin û ewelen ticar el hurûb hene. Vay ji vî tiştê han bîra neke. Ev tiştê hanê istiqlal dibe. Ne şert anaka mezin jî hene, mezin jî hene. Ne eno xort tenê. Wallahi ez bêjim belkî nisba serê sedê 25 Ji mezina jî vî tiştê gexor dikin. Wexta me bi dawî bû, em dixwazin nas bikin kesê ku meselen danin ser vê riyê, hinek weritîne. Mero çawa wan ji va riyê vegerîne, çawa wan dikaribe bibe alîkar bi wan re xwe ji vî tiştî xelas bikin. Evaya meselen aneka havîn e, medrese tune ne, camia hatine hatine girtin, gerek evana dewrat ji war vebin. Di medresa de, di camiata de, Broşora biwezînin, neşatatê seqafî zêde bikin, li navenda Heme Şêxo li vê dekê û li ser mewaqî'ê îctîmaî dîayatê çêkin. Divê xort em nêzîkî wan bin. Gi tu nêzîkî wan nebe te ra ne ew ê tenê winda bin, wê me jî xwe winda bikin. Saet xweş. Ser çava. Spas ji bo te. Gelkî gelkî ez jî gelkî spasiya ji we dikim û ez dixwazim ku hûn li ser vê meseleyê gelekî bisekinin û evaya wek qumbelak mewqûtê di nav milet de gi bifecirê wê bi me giş hat fecirê. Merhaba mamoste. Elo sahlen ser Çawa yî? Baş elhamdülillah sağ xêr. Ka em te nas bikin serî te. Ez Saad Ferso min ji Qamişli. Apê Saad tu çi xebatî dikî di jiyana xwe de? Ez ez mamoste bûm berê ez dej mamosteyê qeriya 26 heft sal karê tembûrê dikim. Tembûra saziya difiroşim dikerim. Çawa yî kêfa te ji vî senetî ji vî karê te tê? Ê ne bi zarokiya xwe min li tembûrê dixist yanî karê min e bi rastî. Kêfa min jê hat ji ber ku ez disirêm ez awazan çê dikim karê min e karê min ez. Birêz mijarekî me heye em dixwazin nirîna te jî derbarî wê diyekê bigirin. Mijarê me jî belavbûna madeyên hişbir di nava civakê de. Kî dihêle ku ev made belav bibe di nava civakê de? Bandora wê li ser civakê û xorta çi ye? Bi rastî ev mada tê wezahandin li tê belakirin ne bes li vê dekê tenê li gelek welatan jî ev heye. Ji ber heta hikûmetê welatê din jî nikarin bisekinin heta li cîna jî qedirkî hindik jî mesmûh vexwin yanî. Bes cem me xortin me yanî gelek ji wana Ev tesîr li wana dibê dûrî hemû karî dikevin. Bi rastî wek bê quwetik heyî ji derve me dixwazin tune bikin, me kurda tune bikin. Bi gelek tişta tê welatê me îhtîlal dikin, tê xortê me dizin, tên gelek tiştê xerab dikin. Ji wan xerabbûna jî dixwazin wan xortê misteqbilê vî miletî, misteqbilê kurdayê wa jî ji hevdû bixin. Tên dixwazin muxaderata bi ey wesîle derbas bikin. Li vir divê em jî ke ke kesê em destê me li ser vê herêmî ew li vê welatî em jî bi hayê me jê hebe wek hûn hatine ji ber hayê we jê heye heta hûn tên vî karkî. Pîroz dikin yanî bi rastî ev kar pîroz e ki mero xortê xwe biwecihînin mero karkî wan fel ji wana jî tê xwestin û ev xort çima wilo baz didin alî van muxadirat hayî wana ji wa hebe gi ê bê kar bê bê xwendin bê alîkariya wan nabe alîkariya malbatê wan nabe heta karibin dûr xin li va saziya û bişîn dû wana wa tewîye bikin malê wa tewîye bikin xetera wê Ji malbata cana jê malin hene jinin hene nizanin ki ev ev mada katilik mero pê dimire hin mero dawiya hîna belkî yek xwe întîhar bike dawiya belkî mala xwe gişî firoşê û ca xwe pevçin û kêra ca xwe xwe bavê xwe xwe ji bo heqê heqê wê na peyda ke divê ev xeterek pir mezin ne wek yekî ji me destê derkeve yekî wekî bê kar be yanî bi rastî ev ev yanî welatkî bil kamil ji hevdû dixîne û divê hayê mero jî hebe. Wihayê xortê me hemû kesî ne. Yanî ev ya mijarekî xeter e, bi zanebûn tê kirin. Bi taybet te got derdora me giş dijmin û bi zanebûn derbasî deverê me dikin. Ji bo ku em li hember vê bisekinin weke malbat, weke saziyên ku mukafeha vê yekê dikin, em çawa bi hev re bibin alîkar? Hin xortin hene weritîne, mero çawa bibe alîkar ji wê xetê wa vegerîne? Mero çawa bi hev re li hemberî vê vê yekê bisekinin? Êne ev wek tê zanîn wek dibistanê jî em mamoste bû jî divê malbat yanî usre ew xortî hanê jî îstîda cem hebe û hikûmet yanî hikûmeta mesela niha cem me îdare zatiyê heye em giş pev teawun bin malbat û îdare zatiyê û kesên dê yanî ew xortî hanê jî qedir îmkan miteawun bê ez a çara en ev miletê hanê pir jî ew jî bihise bi vê xeterê ew jî alîkariya hikûmetê bike û malbata bike û giş dest bi deskî karibin hevdû binebihîn û xetera wê na û tebî yak tê kev na milet bilkamil yanî. Spas ji bo te birêz. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn me gera xwe di nava civakê de bi dawî kir. Me hemwelatiyên bajarê Qamişlo dîtin, me rewşenbîr dîtin, wan jî nerînên xwe derbarî vê mijarê de anîne ziman. Ji xwe me gotibû di nava bernameya xwe de temaşevanê me em ê bijîşkekî jî bibînin. Lewma jî niha jî bijîşkek bi me re amade ye, mêvanê bernameya me ye. Ew jî Doktor Mehmûd Bedirxan, pisporê nexweşiyên psîkolojî ye. Ew jî behs bike sedemên belavbûna wê, dema ku kesê bi kar tîne bandorayî çi ye, çi nîşan lê derdikevin, riyên xelasî û çareseriyê jî wê çi be wê doktor bi me re bide naskirin. Doktor di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ser çava gelek bi xêr e. Gelek spas. Doktor mijarê me belavbûna madeyên hişbir di nava civakê de ye, bi taybet di nava ciwan û gênca de ye. Em di nava civakê de geriyan me nerîna wan jî derbarî wê yekê de anî ziman. Em dixwazin di aliyên ilmî de, pisporî de bêtir em nas bikin. Yanî sedemên belavbûna madeyên hişbir, muxedîrat ku her kes nas bike, sedema wê çi ye doktor? Bi rastî sedema wana wek dibê yanî ji ber gi kontrola wê tune ye, ji ber gi wek dibê ji desta tê girtin û her yek wê bê meselen ev heva hanê, ev wek dibê mada hanê min birî ez ser mirtah bûme, ez baş bûme. Ew nizane gi yanî hebin heye ya made heye carekê bixwe cara ewilî, cara yekem wê bibe Wek dibê mudminê wê na nema kare bi zehmetî yanî bi rehetî nema kare jê vegere û dev jê berde. Ji bo vê rê dikeve wê heleqa hanê de, heleqa idmanê û ew rastî yanî ne wilo bi hesanî tê mualecekirin û jê rehet dibe. Doktor bikarînerên madeyên hişbir bandorên wê yên civakî, yên tenduristî, nîşaneyên ku li we derdikevin çi ne? Te'da wê li ser mirov çi ye? Temam em bêjin ser civakî, ser civakî ew kesê gi mesela madeyê huşbîr dibe muxedir dibe yanî hegi çiqasî dolemend be hegi çiqasî maldar be dawiya wêna wek dibê perîşan dibe yanî îflas dike ji ber yanî rojane divê îstemal bike û tê kirîn û tê firotin yanî Tiştekî buha û zêdî heqê wan an bêjin hek ser heba be yan ser madê dibe ewaya jî wek divê buha ne di nerîna min de ew jî gelek made hene. Wekî din mesela di malê de, di hundirê malê de hege danûstandinê wîna kêm dibe bi ê malê re, meselen qerebalix çêdibe, meselen ew dibe esebiyet, ser mistewa şexsî ew kesê ke bi kar tîne xew nebaş dibe, mezacê wî nebaş dibe. Wekî din karê wî na heye karê xwe terk bike, dev jê berde, di xewt bimîne, piştî fetrakê ne dûr yanî wê dev ji kar berde. Yanî ev e piranê wê na. Teadeyên tenduristî jî lê hene li tenduristiya wê. Teadeyê wê na, teade bi rastî wextê gava ge em jê re dibêjin ino erad seheb yanî wextê gava ge carekê bir mewidê wê na hege mewidê wê hat nebe ew kesê hanê Wek dibê tê guhertin, tê guhertin mesela esebiyet wek dibê wek dibê dengekî bilind, qerebalix heye, pevçûnekê bike heye yanî nema kontrola nefsa xwe dike. Wekî din ser ser mejî em bêjin ser yanî piştî demekê yanî Ew îxtîlaf dibe ji şexsekî heya şexsekî bes piştî demekê ew kesê hanê îja em jê re dibê meselen yanî wek delusion pêr çêdibe yanî ewham hene, îhlasat hene, tiştê ki nebûye fikra wî dibûye, deng têne yanî ser asta me jî li wê dirê jî xerabûn çêdibe. Me jî xera dibe. Yanî carna jê tu sûret bigire fetra ewilî tişte xuya nake bes di hundirê me jî dê carna jê wek dibê musteqbilatê esebî li wê dirê zêde dibin û kêm dibin tesîrê li ser silûkê wî dike ser danûstandina wî ser carna jê ji bîr dike tişta nema yanî wek wek zakîra wî na fecwakê tê çêdibe yanî ew însanê hanê yanî berî meselen em bêjin Salekê ya pênc sala heberî wêna şexsek bû piştî wêna dibe şexsekî din. Doktor, dibe sedem ku car caran meselen bigê hedekî ew însanê bi kar tîne xwe bikuje, întîhar jî bike? Li vê dirê wextê ga yanî ser ser tebîeta madê dimîne a gi distîne, ser fetra zemenî a a gi wek dibê bi kar tîne, ser wek Wed'ê wî nê din, meselen karê wî çi ye, seqafeta wî, xwendina wî, heya kîja derecê meselen, emr çi ye, yanî vaya giştik dewra wê heye. Warid e, warid e yanî îhtîmal heye ke xwe bikujî jî. Doktor niha a herî guncaw ew kesê ku bi kar tînin, dibe ku diriya televîzyona me re jî sûdekê ji vê bigirin, ji şîretê ku niha tu bike bigirin. Riya çareseriya wê çi ye? Ew kesê ku bi kar tîne, meselen gelek kes hene ketine xefka, poşman bûne, dixwazin ji vê riyê vegerin. Mirov çawa dikar bar bibe alîkar? Çareseriya rehetbûna ji wê madeyê çi ye? Ew xwe yanî çareseriya wê na gerek e û wek dibê gerek zû li xwe bipirse, çi qasî gidereng dikeve o qasî zehmettir dibe û bi rastî yanî çareseriya wê na mualecekirina wê na yanî ne bûlo bi rehetî jî ew jî kar jî êr divê ser meselen ke pispor ke malbat em bêjin Kesê ki pê re dijin, divê ew jî muteawin bin, divê rastî hebe, divê meselen wek dibê îrade hebe, îrade ewaya jî wek dibê dereca ewilî ye û ev tiştê hanê bi kêrî min nayê, ev karkî ne baş e, ev karkî wê tehdê bigîne min, navê min, wek dibê zarokê min meselen malbata min dûr e. Fetrak dirêj meselen wê tehdê bigîne min, ez nema karim yanî wê nexweşînin nefsî jî meselen Pêr çê bibin wek dibê em jê dibê zuhan talî le îstemal mewad muxedîra yanî nefsa wek dibê tiştê gi bi nexweşê ê fîsam re bi çê dibê yanî ê saykozis wana heyî wîna jêr çê bibe û hale yanî Bi dawî em mero bêje divê mero ser bisekin û mualeja wê bike. Doktor li devera me navendên tehîlkirinê îlacê tune ne ê ji bo van. Zehmet e na vana tune ye na. Baş e. Spas dikim doktor. Ser çavên gelek xêrê be. Temaşevanê me ev gogera me de di nava hemwelatiyên deverê de ji xwe me bijîşkên bi spor jî derbarî vê yekê de dîtin. Wan jî di derbarî xeteriyan vê yekê çawa yek xwe jê biparêze anî ziman. Ji xwe me gotibû di nava bernameyê xwe de temaşevanê me em ê berê xwe bidin Rêveberiya Giştî ya li dijî madeyên hişbir jî em ê wan jî bibînin. Sedemên belavbûna vê yekê çi ye? Îsal çi qeys ji madeyên hişbir desteser kirine? Gelo di demê pêş de projeyên wan wê bi çi rengî bin ji bo ku li hemberî vê yekê jî bisekinin? Lewma jî li vir birêz Hesen Kano berdevkê Rêveberiya Giştî li dijî madeyên hişbir li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê mêvanê me ye. Birêz Hesen di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ser sera ser çava hele û sehle ji bo we. Gelek spas. Birêz Hesen mijarê me derbarî madeyên hişbir, sedemên belabûnayê di nava civakê de, bandora wê çi ye? Em çawa li hember vê yekê bisekinin? Em ê bi hev re danûstandinên derbarî vê yekê de bikin. Em dixwazin destpêkê de tiştemaşevanê me re bide xuyakirin. Yanî sedem çi ne ku di deman dawiyê de meseleyên madeyên hişbir ketiye rojevê de bêtir di nava civak û ciwanan de belav bûye? Belê. Di serî de bi rastî belavbûna va madeyên hişbir li hemû Bakur Rojhilatê Sûrî sedemên wêna sedemê destpêkê belavbûna va mada rejîma Sûrî yekemîn ji dervî wêna jî ev şetên ê terolê yê girêdayî rejîma Tirkî xwestin va mada piranî derbasî alanê me kin li hemû Bakur Rojhilatê Sûrî. Taybet piştî destê xwe û danîn ser Serêkaniyê ew Serêkaniyê wana îhtîlal kirin. Di piştî wê dema hanê de di 2019 de ev madên hanê piranî derbasî alanê me kirin li Bakur Rojhilatê Sûrî de. Di heman demê de rejîma Sûrî bi rojane muhawele dike va madê hişbir derbasî heme alanê me kir li Bakur Rojhilatê Sûrî. Armancê wan çi ne? Çima xwe kirine hedef ku van madeyan derbasî deverê me bikin û taybet ciwanan hedef digirin? Rast e. Derbaskirina van mada hedefên wana ê yekemîn van xort û ciwana dûrî rêveberiya xwe serxin bi rastî. Zaten ciwanê me, xortê me îro esas in ji bo vê civaka hanê. Fe dixwazin va madanaya derbasî hemû Bakurrojhilatê Sûrî kin, va ciwanaya dûrî rêveberiya xwe serxin, dûrî hedefê xwe xin, dûrî civaka xwe xin. Ji dervî wêna jî îro ro dixwazin mentiqa me li hemû Bakurrojhilatê Sûrî bikin wek sahakê tîcaretê ji xwe ji madên hişbir re hem ji bo îstîfada malî û hem ji bo ciwana dûrî civak û rêveberiya xwe serxin. Baş e. Birêz Hesen hûn jî weke hêzên esayîşê bê hereket nemane, her dem û di nava liv û tevgerê de ne. Beriya demekê jî we ragihand ku we miqdarên mezin ji madeyên hişbir desteser kirine. Pêlançoyek li ber destê we heye ku di heyaman demên dawiyê de we çi qeys maden desteser kirine? Rast e. Di roja 26 heyvan şeşa de kesên hatin girtin, madên hatin girtin beyana wê giştikî di wê rojê de hat xwendin. 522 dosyan ketin bi dest me li ser kar kiribûn me ew kesana girtin. Jê kes ji wa kesana ya şeş ticarên herîn mezin ê maden derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî dikirin ev muxederatana ya. Ji dervî wêna jî 1042 kesên maden belav dikirin û teşwîq dikirin ji kesa re. Ji dervî wêna jî 2068 kesên vedixwarin û bi kar tanîn ji vexwarinê re ew kes jî hatin girtin. Heman demê de jî madên me bi dest girtibûn ew jî hat xwendin tê de 147 kîlogram ji mada krîstal mît hatibû girtin bi dest, 302 kîlo ê madên heşîşê ew jî bi dest hat girtin, 11880 derziyên ê hişbir ew jî bi dest hatin girtin. Ji dervî wê jî 838 hezar hebên kiptagonê jî bi dest hat girtin. Ji dervî van jî heft kîlo û nîv ji madê hîroînê jî hat bigirtin. Hebên hişbir bi giştî ew jî hatin girtin, milyonek û 818 hezar heb hatin girtin bi giştî. Ji dervî wana jî nebta xişxaş û nebta heşî jî bi dest hat girtin. Ew jî qederek baş bû, derdora 170 nebtê xişxaş bûn û 41 nebtê heşîşê jî bû, ew jî bi dest hatin girtin bi giştî de. Baş e. Birêz Hesen yanî ev hejmarên mezin in te anîne ziman. Gelek ciwanên me jî têne xapandin, bi zanebûn di nava tê belavkirin. Kesê ku bixwaze ji vê riyê vegere, hûn weke hêzên li dijî madeyên hişbir, hûn çawa dikarin bi wî ciwanî re bin alîkar, berê xwe bidi kî de, riya vegerê wê bi çi rengî be? Rast e, aneka muxederatê bi giştî em karin bêjin dayika hemû xerabûna ye bi rastî. Yanî kesê muxaderata bi kar tîne heme xerabûn ji dû wêna derdikeve. Em karin bêjin wek dayika xerabûna bi giştî ye muxaderat. Kesê bixwaze ji dû vegere bi rastî ew kesana ya tikiliyê xwe bi me re çêdikin wek hêza ewlekariya hundirîn û wek kebeş jî wek dijî madeyên hişbir li bakur rojhilatê bi Sûrî de. Taban nêzîkbûna me ji wa kesana ye re pir bi sirriyet em nêzîkî va mijara hanê dibin. Heya ew kesana ya em bêjin dûrî va madeyên hişbir bi giştî dikevin. Yanî ev ev kesên bixwazin xwe ji va madeyên hişbir de îro ro dûrî wê kevin bes bi kar bînin, nêzîkbûna me ji wana re bi seriyekî pir bilind e û ew kesana ye neyê naskirin yan tesrîbik çê nebe ew kesana ya bê naskirin xwe mualece dikin. Em bêjin çi kesên hebin jî em îstiqbal dikin wek hêza ewlekariya hundirîn ji bo ev kesana ya dûrî va madeyên hişbir kevin. Birêz Hesen dawiyê li vê yekê ji te re bipirsim. Helbet wê tekoşîna we berdewam bin, ti projeyên we nû hene hûn ê çawa li hember wê bêtir mukafehe û tekoşînê bikin? Civak dikare bi roleke çawa bi we re bibe alîkar? Rast e. Aneka di rojê pêş de tekoşîna me bi rastî berdewam e. Em li ser gelek tişta kar dikin. Yekemîn mijarê tew'iyê û nedawata ji hemû kesan re, ciwana re, ji xorta re, ji hemû miletê me re li Bakur Rojhilatê bi Sûrî de. Di heman demê de şopandina wa kesana ya Ro bi ro bêtir zêdebûn pirtir dibe. Got em wa kesana ya bi dest digirin, kesên madên derbasî Bakurrojhilatê Sûrî dikin yan tehrîbê dundurê Bakurrojhilatê Sûrî kin derbasî alanên welatin dijî kin. Ji dervî wêna jî em bêjin milet pir alîkar bû bi me re ji deman ev kar me dest pê kiriye bi rastî. Rojane agahîn û malûmat Didan me wek hêza ewlekariya hundirîn, wek hebeşê me jî wek dijî madeyên hişbir gelek melûmat û agahî dan me û em hêvî ne ev melûmat û agahiyên li gel milet ro bi ro zêdetir karibin bidin me. Çi agahîn cem wana hebin, melûmat hebin li ser va kesana ya kesên bi kar tînin, kesên terwîj dikin, kesên tîcaretê pê dikin, em vekirîne ji wa melûmata ye em bistînin û em Wan melûmana bişopînin. Gelek spas ji bo te. Zorê spas. Belê. Belê temaşevanê me ev bû hevdîtina me birêz Hesen Kanore berdevkê Rêveberiya Giştî li dijî madeyên hişbir li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wî jî behsa sedemên belavbûna wê bi taybet çima ciwana têne armancgirtin, pêlançoya îsal ku hatiye desteserkirin him jî behsa Alîkariyan bi wa xort û ciwana re ku bi awayekî sirrî bi wa re bibin alîkar da ku xwe ji vê belayê xelas bikin. Him jî di dawiyê de behsa tekoşîna li hemberî wê û alîkariya civakê û bang kir bêtir ku civak di vî alî de bibe alîkar. Temaşevanê me em jî li vir bernameya xwe bi dawî dikin heta hefteyeke din bi mijarekî din. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.